Strana Zengeriyê distra hunermend Mehmet Akbaş. Na, heqê wî nexwin. Nedistra. Dilorand. Dema ku ez peyê çîroka strana Zengeriyê ketim, êşeke pir mezin re rûbirû mam. Lorandina dayikekê bû. Hevjînê xwe û sê kurê xwe winda kiribû şerên cûr be cûr de. Birakujî jî hebû, serhildan û egîdî jî. De werin em derê deftera êşên mala Elî Hesê vekin. Binêrin berxê koza mala Elî Hesê Ça yeko yeko tên kuştin. Eliyê Hesê li Dersimê, herêma Çemê Şerxan û gundikê Xozmerekê ye. Ji eşîra Şixmamedan jinekê re dizewice. Edet e, bûk û zav e, ji bo miraz kevra davêjin gola Xizir. Dema kevra davêjin lawa û daxwaza dikin. Bûk dixwaze ku çar zarê wan çêbibe, yek keç. Elî Hesê heman roja xewnekê dibîne. Dewrêşekî rûspî şûrekî diyarî wî dike, şûr çar tilyan kawdan kaşkirî ye. Daxwaz û xewn dertê çar zarê wan çêdibin. Navê wan daytînin Hesen, Mûsa, Mistefa û Fîdan. Em niha kê xeber din? Em bûyera Mistefê û Elî xeber din. Ango kurê malê yî piçûk û bavê wî. Dema ku serhildana Şêx Seîd da, dewlet lîstikeke qirêj dike. Bi eşîrên Dêrsimê gel xwe dixwaze ku di nav eşîrên Dêrsimê yên din de jî xebatekê bide destpêkirin û wan bişîne ser hêzên Şêx Seîd. Eşîrên Dêrsimê nayên xapandin. Lê mixabin hin eşîr û hin eşîran hin malbat tênê vê lîstikê. Li mala Eliyê Hesê jî kurê wan î piçûk Mistefa jî dixwaze here. Dê, bav, xwişk û bira pê dadikevin. Ev şerê me nîne dibêjin, lê Mistefa nayê rê. Mistefa ku diçe, bavê belengaz Elî ji bo wî miqate be dide pey kurê xwe. Her du jî tevî wî şerî dibin. Diçin ser hêzên Şêx Seîd. Dema ku di şer de dibêjin Mistefa hat lêxistin, Elî xwe nagre radibe pê ew jî tê kuştin. Oxuya Pîranê bav û kur bi hev re tên kuştin. Li ser kuştina Mistefa û Elî dayika Belengaz bi salan reş girê dide. Sala 1925 şûndatir xelaq dest pê dike û eşîr çav berdidin malê hev. Hêj reşê Mistefa û Elî ve nekiriye dayikê, xeber tê, dibêjin cerdekê avîtiye ser heywanê gundê Xozmerekê. Mêrê gund Mûsa jî navda çekên xwe hildidin dû cerdê dikevin. Li herêma Zengeriyê dikevin kemînê, Mûsa jî li wir tê kuştin. Berxek disa koza mala Eliyê Hesê de kêm dibe. Dayîk ew strana hunermend Memet Akbaş digot Zengeriyê pey vê êşê dibêje. Ji bo hevjînê xwe û her du berxên xwe dibêje. Zengeriyê. Deriyê. Li dû Mûsa du sêwî dimînin. Mûsa û hevjîna wî Gulîzerê navê zaran navê birê xwe lê kiribûne. Navê zarê wan jî wek navê bira Mistefa û Hesen bûne. Ji bo zar şerpeze nebin, Hesenê birê Mûsa hevjîna Mûsa Gulîzerê bi kurê xwe re, Huseynê xwe re disewicîne. Heywa! Eşîr nasekinin. Koka hevdu diqelinin. Hema li ser vê mesela zengeriyê 39 mêr tên kuştin. 19 mêr ji eşîra Demenan a, 20 jî alî din. Ji bo kuştiyê Demenan jî bikin 20 şev li ser gundê Demenan de, ser Xozmerekê de digirin. Dora gund dipêçin. Kîjan mêr serê sibê derkeve yê wî bikujin û xwîna xwe hildin. Lê serê sibê diya Mistefa û Mûsa dertê. Hem karê xwe dike hem jî dilorîne zengeriyê dibêje. Zengeriyê de tenê behsa her du kurê xwe û hevjînê xwe nake. Behsa kuştiyê wan jî dike. Ber xwe dikeve ji bo wan şerm dikin. Hêzên xwe dikişînin, şûn va diçin û kesî nakujin eşîra din. Li pey ev qas hevxistina eşîran xezebeke mezin diqewime Dêrsimê. Rihistan belav dibin çarhêla Dêrsimê. Komkujiyeke mezin dest pê dike û Seyîd Riza serî hildide. Berxê koza mala Eliyê Hesê yê mezin Hesen dawî ye. Di nav hêzên Seyîd Riza de cih digire, tevî serhildanê dibe. Lê hê serhildanê nû dest pê kiriye, Hesen, hevjîna xwe, ji malbatê şeş kes, Marcikê li avahiyekê de dora wan tê pêçandin. Şer dikin, dawiyê de êgir berî wî avahî didin, şeş kesan wî avahî de dişewitînin. Hêzên dewletê wisa devxwîn bûne, bombeyên kîmyasal bi kar tînin. Bi balefiran her derê bombebaran dikin. Gulîzara bûk xwasiya xwe û her du êtîmên xwe hildide diçe gundê mala bavê xwe Bîrmûyê. Ji ber ku wê derê eşîr zêde tevî serhildanê nebûne, komkujî çê nabe. Lê dema ku serhildan tê fetisandin, sirgûniya malbata derdikeve, Gulîzer, Huseyn diçin sirgûniyê. Lê diya wan naçe, dilê wê hil nade here. Nebiyê xwe Mistefa, kurê Mûsayê xwe ba xwe dihêle, Gundê Bîrmûyê de dimîne. Çil û çiya digere, zengeriyê dibêje. Bi ruhê miriyan re diaxife. Dema ku malbat bi salan şûnda sirgûniyê vedigerin, dayik miriye û li gundê Sagûlê, kêleka gundê Burmiyê, defin kirine. Erê, ez çîroka zengeriyê hîn bûbûm. Şewata dilê dayikê hîn bûbûm, lê navê dayikê nedihat zanîn. Ez peyê navê dayikê ketim. Hin kesan gotin ku navê dayikê Zerîfe ye, lê na. Hevjîna Heyderê kurê Huseyn û Gulîzerê. Wêya got ku na, qe navê Zerîfê nava malbatê de nedihat hildan. Ya tê bîra min digotin ku ew dayika ku zêmara zengeriyê lorandibû navê wê Besê bî.